Wekî hemî hevjiyên xwe yên hunerkêş û genc, hêviya Rubaba Muhemedî ya 16 salî ew e ku pîşangeheka navnetewî ya wêneyan hebe. Cudahiya Rubabê ew e ku tabloyên xwe bi devî wêne dike nek bi destan. Ew bi şelala zikmakî hatiye dinê. Nikare dest û pên xwe bilivîne ji bilî hin tiblên piyan. Muhemedî ji malbateka hejar ya herêma Geznê ya Efxanistanê tê. Malbata wê hatina Kabul piştî zanî ku keça wan kêmasiyên zikmakî hene, hêviya wan ew bû çarekê ji keça xwe re bibînin. میخوایم که نمایشگاه me Xewna min ew e pişangeha wêneyên min li Muzexana Axa Xan ya navnetewî bihê vekirin ku yek ji pêşangehên meşhûr e li Keneda. Ez daxwazê ji xelkê xwe dikim alîkariya min bikin da ku min bigihînin xewna min û pişangeha xwe li Keneda vekim. Kêmtir ji du salan wê dest bi wênekêşanê kir. Wê skeç û serûçavên serokwezîrên Keneda Justin Trudeau û siyasetmedara Kenedî ya ji regez Efxanî Miryam Monsef wê nekirine. پیش از که من نقاشی را آغاز کنم. Beriya ez tabloyan çêkem ez a bêhêvî bûm. Dema xwişk û birayên min diçûne xwendingehê ez bi tenê dimam û min got binêre ew ji min biçûktir in jî lê ew gelek tiştên wekî xwendin û nivîsînê dizanin lê ez nizanim navê xwe jî binivîsim. Ez gelek xembar dibûm. Rojê du sê caran min dikir girî. Dehan salên şer û pevçûnan û hejarî li Efxanistanê rêgirin ku kesên xwediyên pêdiviyên taybet bigihin armancên xwe. Ew di bêkarin û di civakê de bi çavekê nizm li lawaziya wan dihê nêrîn. هر رقم باشه. Dema mirov hez bike her şêweyekî hunerî encam bide lê nikare ji ber ku ne dest û ne pê hene bi taybet dema te hezek hebît lê neşê. Pir caran pêwîstiya min bi hin tiştan heye ez pirsyar ji xwişkên xwe dikim da ku alîkariya min bikin. Lê ew dibêjin min wext nîne. Ew karê nivîsînê dikin yan karekê dî. Bi rastî ev gelek min diêşîne. Rubaba Muhemedî sê xwişk û du bira hene. Şakîla xwişka wê ya 13 salî dibêje xewna Rubabê ew e rojek bihêt ew biçîte xwendingehê fêrî zanyariyan bibe. بابا هم توسط دست خود نقاشی کنه. Rubaba dest û pê nînin lê Xwedê keremek li gel kiriye ew dikare bi devî wêneyan çêke. Ew hind karên gelek bi zehmet dike berî wext min qet hizir nedikir ku ew dişêt. Hêviya Rubaba Muhemedî ew e ku wêneyên wê derbirînê ji aliyên cudayên Efxanistanê bikin ya ku dehan sala bi şer û pevçûnan re rûbirû maye. Necî Balayî Dengê Amerîka.